Hûn bi xêr hatin li Bakurê Kurdistanê heta Hevlêrê. Me mijê li çi bajarek hatîne û harîkarê we çi ye û çi hênaye? Kerem bike. Nava xêrê de bin. Pêşî em spasiya we dikin ji bo alîkariya we û banga we. Em li Bakurê Kurdistanê ser navê Platforma Ciwanên Serbixwe hatin. Wekî her kurdekî me erkek ji bo xwe girt em alîkariyê bo miletê xwe bigihînin. Me jî da agahî belav kirin û miletê me jî gelek piştgirî kir. Baweriya xwe me anîn. Me îro ke alîkariyê xwe gihandine Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî. Em spasiya Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî jî dikin. Bi rastî ew ked û xîreta wan îro ke ji bo me bû hêviyek, ji bo miletê me bû hêviyek. Em jî dixwazin li Bakurê wekî tevgerekî vê van tiştan rêve bibin û alîkariya miletê xwe bikin. Miletê me bizanîtin ne tenê ye. Wekî cenabê serok goti qedera me yek e. Çar parçe jî qedera we yek e. Miletê me alîkariya madî kirin bi pereyan me jî îro ke înan em ê wan serf bikin çi îxtiyac çi pêdî wê hebîtin em ê ji bo wê xerc bikin. Hemû şiyarîkerên wan ciwanên Bakurê Kurdistan û xelkê Bakur ko cem kiraye durist e? Belê belê durist e. Temam her sax bin kak Ciwan gelek spas sax bin xêr hatin gelek spas. Ey welat mergê me ye xelat Mergê me ye xelat Şefeq da roj helat Her xebat her xebat Her xebat her xebat Kurdistan ey welat mergê me ye xelat Mergê me ye xelat Şefeq da roj helat Her xebat her xebat Her xebat her xebat Oy şoreşê şarînîn Şoreşê şarînîn Ax mêran yê bi.